Jinê got, rabe genim li dare. Mêrik got, ser min bigre sar e. Dibêjin carek ji caran mirovekî teral zeviya xwe kir genim. Genim hat dema çinînê. Li serbanê dinivî. Jina wî hat ku wî ji xew rake. Got, rabe genim li dare. Mirovê teral got, ser min bigre li min sar e. Bû roja din dîsa jina wî hat serbanê ku wî ji xew rake. Got, mêro rabe genim li dare. Got, ser min bigre li min sar e. Bû roja din her ku jinikê digot rabe genim li dare, dev ji xewa serbanê ya hûnik bernedida, her tim digot ser min bigre li min sar e. Rojekê rabû çû di nav zeviya xwe re rawestiya. Dît ku genim li dar hişk bûye û hemû weşiyaye.